Şer dê demek bidawî bibe ku bo rejîmê bi tenê Kilaşînkof mabe, Mîkî Zohar. Wezîrê Çanda Îsraîl ragihand ku şer digel rejîma Îslamî ya Îranê li demekê de dê bidawî bibe ku hemû şiyanên serbaziyên vê rejîmê ji nav herin û bi tenê Kilaşînkof li destê hêzên rejîmê de mabe. Mîkî Zohar tekez kir ku rejîm li praktîkê de şikest xwariye û şiyana birêvebirina Îranê bo nemaye. Wezîrê Çanda Îsraîl îşare bi Mucteba Xamineyî kir ku cihê Elî Xamineyî girtiye û armanceke bingehîn bo kuştinê ye û li destpêka operasyonan de jî nêzîk bû ku bê kuştin. Li vê derhekê de Tzaxî Hanegbî, berpirsê berê yê Şêwreya Ewlehiya Netewî ya Îsraîl ragihand ku navê Rêberê Bala tîparêzvaniyek bi ti kesekî nade. Ji aliyê din ve Binyamîn Netanyahu tekez kiriye ku tevî guherîna bingehîn ji aliyê xelkê Îranê ve dibe. Lê Îsraîl berî ku Donald Trump dawîhatina şer re bigehîne, li şikandina êstikên Komara Îslamî dê berdewam be.